Ya rastî fokusa vê seredanê wate xala sereke ya vê seredanê ne meseleya rêya geşepêdan û meseleya bazirganî ye. Bêguman Iraq berdewam ji bo Tirkiyê bazareke girîng e. Peywendiyên cidî yên Iraqê bi şêweyekê giştî Herêma Kurdistanê Iraqê yên bazirganî digel Tirkiyê hene lê ev seredane zêdetir ji bo gotûbêjkirina rewşên siyasî û her wiha emniyet û asayîşê ne. Bi taybetî hindek xalên nû hene ku pêwîst e Enqere digel Bexdayê gotûbêj bike. Yek ji wan ev e ku Enqere dixwaze Şam û Bexdayê nêzîkê hevdu bike ji ber ku niha Tirkiye xwe weke hîmayetkarekê Şamê dibîne, zêdetir tesîra vê li ser Şamê heye, dixwaze ku rêyên cidîtir û zêdetir yên dîplomatîk peyda bike ji bo ku peywendiyên Şamê hikûmeta nû ya Sûriyê digel welatên derdorê baş bibin, yek ji wan jî Êraq e. Ji ber wê çendê seredana Hakan Fîdan li Tirkiyê li gorî çavkaniyên dîplomatîk jî zêde bi aliyê xwe yê bazirganî ve nahête gotûbêjkirin. Zêdetir mesele dosyayên emniyet û asayîşê û geşedanên dî yên navçeyê ne. Lê weke me got meseleya bazirganî her dema ku navê Êraq û Tirkiyê bê kêleka hevdu, eger hûn hema ji xelkekî am li ser cadê jî bipirsin yekser pare û bazirganî tê fikra xelkî. Çima? Ji ber ku qebareyekî baş yê bazirganiyê di navbera herdu Aliyan de hene. Meseleya rêya geşepêdanê biryar e ku rojên pêşiya me, her çend e ku bernameya wê ya fermî nehatiye diyarkirin, lê rojên pêşiya me şandek ji Wezareta Bazirganî ya Tirkiyê biryar e ku seredana Bexdayê bike. Piştî vê hevdîtina Serok Wezîrê Karên Derve Hakan Fîdan dû re jî şandeke Wezareta Bazirganî dê bêt bo Bexdayê weke me got heta niha bername nehatiye ragihandin lê pêşbînî tê kirin ku di nava Yek du hefteyên pêşiya me de şandek bêt bo Bexdayê. Mesele çi ye ji bo Tirkiyê? Mesele bêguman tenê bazirganî niye. Hindek stratejiyên nû yên Tirkiyê jî di vê meseleyê de hene. Hindek kompanyayên Tirkiyê hene. Hindek alî dibêjin 35 kompanya hene. Her çend e ku heta niha bi fermî nav û û naverokên van kompanya nehatine ragihandin lê 35 kompanya weke konsorsiyom ji ber ku plana vê rêkê danana vê rêkê ne tenê dibin erkê Iraq û Tirkiyê de ye hindek welatên dî weke konsorsiyom di vê projeyê de cî digirin behs ev e ku 35 kompanyayên Tirkiyê jî dê di vê konsorsiyomê de cî bigirin û ji bo vê yekê jî îro Wezîrê Karên Derve Hakan Fîdan dê li Bexdayê hindek danûstandinan bike. Em careke dîke behsa amaran bikin ji ber ku me got yanê qebareyekî cidî heye niha kompanyayên Tirkiyê yên belînderî taybetî yên bînasaziyê derdora 1111 proje wergirtine, beşek ji wan temam kirine, beşek ji wan berdewam in. Qebareyê van projan digehe 35 milyar dolaran wate Tenê kompanyayên belênderî yên mutahîdî li li Iraqê derdora 35 milyar dolar kar kirine û karê wan berdewam e. Sala 2023 ez ê dest pê bikim ji ber ku sala 2023 ji bo sala 2024ê guhertineke berbiçav hebûye di meseleya hawirde û hinardeyê de wate aligora bazirganî de sala 2023 hinardeya Tirkiyê 12.8 milyar dolar bû hawirdeya vê 1.5 milyar dolar bi giştî 14.3 milyar dolar qebareyekê bazirganî di navbera her du waliyan de hebûye di her heşt mehên destpêkê yên sala 2024ê hem hawirde hem hinarde zêde bûye wate sala 2024ê li gorî sala 2023 rewş baştir bûye bo nimûne hinarde 8.9 geşepêdan hebûye. Hawirde dîsa derdora 30 ji sedî geşepêdan hebûye wate geşe kiriye. Em dubare bikin ku yanî fokusa vê seredanê bêguman meseleya bazirganiyê nîne lê ajansên Tirkiyê behsa qebareyê 20 milyar dolar bazirganiyê dikin û weke plan jî her du aliyan ji bo xwe armancek hedefek danane ku heta daviya sala 2025ê wate daviya îsal qebareyê bazirganiyê nêzîkî 30 milyar dolaran bibe. Her çend e ku ev amarên ber destê me dûr in ji wê armancê lê belê hewl ji bo vê yekê tê tedan. Bêguman girîng e di aliyê xwe yê bazirganî û gotûbêjên li ser rêya geşepêdanê jî ji bo Hakan Fîdan girîng in lê di meseleya bazirganî de weke me got hevdîtinên girîng, danûstandinên girîng dê rojên pêşiya me piştî hatina şandek ji Wezareta Bazirganiyê bibine rojeveke sereke. Niha zêdetir weke me got li ser stratejiyên emniyet û asayîşê Hakan Fîdan seredana Bexdayê dike. زۆر سپاس وێنەکەت زۆر باش ڕوون کردەوە شەوکەت هەرکی لە ئەنقەرەوە زۆر زۆر سپاس زانیاری زۆر باشی پێداین هەر بژی.